Destpêkê de silav û rêz ji bo we, silav û rêz ji bo va herdu partiyên siyasî yên di Encûmena Niştimanî ya Kurdî de bo îro ev korbend darxistin û bi rêve birin serkeftinê em ji we re dixwazin. Rastî hazirbûna me îro da vê korbendê û vê semînarê xwestin ji nêzîk ve em zanibin rewşa siyasî ya miletê Kurd li Kurdistanê Rojava di guftûgoyê siyasî de, di masa siyasî de, di metabixê navdewletî de gihaye kîjan astê. Ev her du birader mamosta Siyamend Haco û mamosta Hewas Ebdî wek ku di danûstandinka di opozisyona Sûrî de wek şandê Kurdî di va danûstandina de em îro piştevaniya xwe ji we re bine diyarkirin. Û em dibînin çareseriya doza Kurdî li Kurdistana Sûrî divê di rêya siyasetê re bê, di rêya diyalogê re bê. Ji ber tevgera siyasî ya Kurdî destpêka xwe di sala 1957 de destpêka damezrandina wê de wek tevgereke siyasî dît mafê miletê Kurd li Kurdistana Sûrî bi rêyeke siyasî re çareser bike. Ji loma em dibînin îro zarûrî ye ku miletê Kurd di rêya siyasetê re, rêya diyalogê re bike mafê xwe. û hiqûqê xwe, mafê xwe tesbît bike di destûra Sûriya nû de di rêya vî werdê danûstandkar dikaribê tiştekî dest xwe bibînê û mafê miletê Kurd îro tesbît bike. Lê ji vî wextê danûstandkar yê ku danûstandinê dike di opozisyonê de ew di wextê îtîlafê de ji wan jî tê xwestin karibin rolek girîngtir bileyzin, karibin Bêhtir xwe tesbît bikin, bêhtir karibin va pêkhateyê dî nêzîkî xwe bikin, karibin dostê miletê Kurd di opozisyonê de bêhtir nêzîkî xwe bikin. Lê mixabinî ve wê di nakokiya re derbas bibin, wê di astengiya re derbas bibin. Netîceya eqliya rejîma Be'es, netîceya eqliya Îslama radîkal, netîceya eqliya Îxwanê Muslimîn di vê opozisyonê de wê gelekî astengî bi wan re derbas bin. Lê em dibêjin û dengê xwe em digihêne vî wefdê me yê danûstandinê da bêhtir.